عبدالله کوڕی عومەر خدا هەردووانژی رازی بێ ji pêxemberê me salat û selamê xweda lê bin ragihandiye rîwayet kiriye gotiye ku pêxemberê me gotiye ji ummetê berê we ji xelqê berê we sê heb meriv rojekî birêkî da diçin li wan dibe şev li wan dibe şev ji bo ku têda heta şeveqê bimînin dikevin şikeftekî kevirekî mezin ji zinar da gêr dibe tê dikeve derê wê şikeftê û derî li wan diqefêle nikarin jî şikeftê derên îca yek ji wan dibê werin em ê bi karê xwe yê qenc ku me kiriye bi emelê xwe yê qenc ku berê me kiriye em ê wan bi bîr bînin û em ê bi wan gazî Xwedayê Teala bikin belkî Xwedayê Teala me ji vê şikeftê derxe û vî kevirê anê ji ber derê şikeftê bide alî. Ê ewil dibe ya Rebbî dê û bavê min ê ixtiyar li ba min diman. Ez ji wan re baş bûm, ji wan re qenc bûm, min qenciyê bi wan dikir. Ti carî heta nîm êvarê şîva wan nedana wan, min azar û zêçê xwe nedida wan. Rojekî ez ji bo karekî çûbûm çolê heta ku ez hatim û min şîr dot xiste tasê bir ku ez şîva wan bidim wan min bala Xwedayê ku wayê her du jê razan e. Îca dibe ya Rebbî ew tasa şîr di destê min da bû û ez li ber serê wan sekinîm heta şeveqê zarokê min jî nûze wan bûn ji birçîna dixwestin ku ez xwarinê bidim wan. Lê min neda wan ez li ber serê dê û bavê xwe sekinîm heta ku li me bû sibe û her du jî şiyar bûn min şîva wan da wan hê min a zarokê xwe da wan. Ya Rebbî eger ku min vîya ji bo razîbûna te kiriye tu me ji vê şikefta anê xelas bikî. Dibe bi duayê wî re xerrînî bi kevir ket hinkî vebû lê hê nikarbûn têda derên. Gerekî êdî jî dua bikirina. Dor hate êdinê. Dibe ê di dua got. Got ya Rebbî dilê min di keça apê min de bû. Min ji her kesî bêtir ji wê hez dikir. Min dixwest ku bibe amin lê wê nedixwest. Salekî ji sala xelayê rabû. Halê min xweş bû lê halê wan nexweş bû. Mecbûr ma keça apê min hate ber derê min divê min jêr got eger ku tu xwe radestî min bikî teslîmê min bikî ez ê 120 zêrî bidim te ew jî neçar ma û qebûl kir. Hejirand. Min anî 120 zêrî dayê. Wexta ku êdî min ê wî îşê xerab pêra bikirana dibe ji min re got ji Xwedê bitirse. Tiştekî ku ne li gorî dînê me ye bi min re neke. Dibe dema ku got ji Xwedê bitirse pirçûnek bi canê min ket û dibe ez tirsiyam ya Rebbî min ji tirsa te dibe min dev jê berda min wê serbest berda û wî 120 zêrî jî min jê nestend. Ya Rebbî eger ku min vîya ji bo razîbûna te kiribe tu me ji vê şikeftê derxî. Dibe Xwedayê Teala bi dua wî re dibe dîsa ferman kir xerrînî bi kevir ket hinekî dijî vebû lê hê jî nikarbûn derên. Dor hate ê siseya. Dibe got ya Rebbî demekî berê demekî pir berê min hinek emele hinekî karker anî bi heqê xwe bi ücret wan daxebitandin. Dema min heqê wan da wan tev li wê derê hazir bûn lê yek ji wan nexuya bû. Ez lê geriyam negeriyam wî nedî û min wî perê wî para wî yewmiya wî min li ba xwe hilanî û min jê re xebitan daxebitandinê. û min wî perê wî xebitand û Xwedê Teala bereketê xistê zêde bû dewar, pez, kolet gelek tişt min jê re stend. Sal lê ketin rojekî ji roja dibe eviya hate ber derê min. Got ka heqê min dawa heqê xwe min kir.
دبي مجي جو اوان دوارو دوو و پازو کوله که تدبینی تف ایتنه راکه وره اوی مروی ربن باور نکر جمرا گو حنکه خو منکه گو تپ حقی مبدا من چمات حنکه خو مدکی تعبناكي حنكي خمتكي دبل سر في قوتناوي موحرة والله وانا تفقيتنا اوانا تفقيتنا وي حقيتا مدايا خبتاندن و خلطالا جي بركات خستيه وزيده بويا اوانا تفقيتنا راكي وهره دبي اويجي راكرا وانا تفبر و نگو هما برا آویانه اشتراب مینه تفکی بر یا ربی اگر به مجبور آزی بونا تفی ایشیانه کربه تمجوش کفتانه خلاص بکی دبی خدای تعالی امر کر و خرینی بکفر کت جبر شکفت گیر بو چو و وان هر سه هوالا جشکفت در کتن ون بمینن دخیر و خشیه ده هر شاد و بختوار بن